Di berdewamiya gera Rûsyê di nav hevpeymanên xwe de ji bo dosyeya Sûriyê hevdemî li vûtevgera welatên herêmî yên ku destwerdانê di Sûriyê de dikin ku her aliyek li gor berjewandiyên xwe li Sûriyê dixwaze çareseriyek werekirin. Li Tehranê jî şandeka Rûsî destpêkirina Komîta Destûra Sûriyê gengeşe dike. Di daxuyaniyekê de Wezareta Derveya Rûsyê îro yekşemê got ku şandeka Rûsî bi serokatiya Alexander Lavrentiev şandiye serokê Rûsyê taybet ji bo Sûriyê û cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergî Firşinîn li Tehranê hejmarek xalên girêdayî rewşa Sûriyê û bi taybet destpêkirina Komîta Destûra Sûriyê gengeşe kirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derveya Rûsyê ku Ajansa Sputnik ya Rûsyê belav kiriye karê avakirineke bilez û destpêkirina Komîta Destûra Sûriyê li Cenefê amadekariyên lotkeya sê aliya bê li gorî Asîtanayê di vê civînê de hatin gotûbêjkirin. Serbarî hevguhertina nêrînan di derbarê hejmarek pirsgirêkên girêdayî pêşxistina rewşa Sûriyê û rojhilata navîn hatine encamdan. Roja yekê meha Sibatê jî di daxuyaniyekê de Wezareta Derveya Rûsyê got ku Alexander Lavrentiev şandiye serokê Rûsyê taybet ji bo Sûriyê û cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergî Firşinîn di çarçoveya şandeka Wezariya Hevbeş de danûstandin li gel hunerên aliyê Tirkiyê bi serkirdayetiya Sadat Onal cîgirê Wezîrê Derveyê Tirkiyê re kirin. Li gorî Ajansa Rusya Today belav kiribû danûstandin derbarê rewşa Sûriyeyan haw karên giring û pêwîst bo pêşxistina proseya siyasî di nav de destpêkirina Komîta Destûra Sûriyê di zûtirîn dem de wek qûnaxeke giring ji bo çareserkirina krîza Sûriyê hatibûne encamdan. Di 18 Eylûna borî de her sê wezîrên derveyên Rûsya, Tirkiye û Îranê bi beşdariya şandiye taybet yê netewên yekgirtî bo Sûriyê yê berê Stîvan de Mistura ji bo çareseriya krîza Sûriyê civiyabûn. û li hev kiribûn ku hewl bidin di destpêka sala 2019 de li Cenevê yekemîn rûniştina Komîta Destûra Sûriyê were encamdan.